Belê ez ê niha jî berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Birêz hevdema te baş be. Destpêkê de em pîrozbahiyê li te dikin li ser erkê te yê nû. Babeta min li ser revandina zarokan e lê bi rastî destpêkê de ez dixwazim tu behsa projeya we di sala 2021 an de ji me re bikî. Spas, silav û rêz. Wela pîrozbahî ji emrê te û guhdara re bê. Spas. Ême wekû Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmenê Niştîmanî Kurdî wekû hûn dizanin her sal em serokê nûneratiyê diguherin û hilbijartinê çêdikin. Demek çû bi rastî gelek astengî ketin pêşiya me de û xelkê me jî hinekî baş Teebî hinekî ji ber ku ev dema korona bû, ev korona hinekî dinya tev rawestiya. Gelek pêdiviyên xelkê me bi rê ve nebûn li vê derê. Hêviya me ew e di vê qonaxa nuh de em karibin projakî yan programekî deynin em karibin hinekî Tiştên pêdiviyên xelkê me yê vê dê heger 40 kampa bê, 40 nava bajara bê, miletê me em karibin hinekî tiştê wan bi cî bi cî bikin, pêdiviyê wan bi cî bi cî bikin. Heger di ev astengê dikevin pêşiya wan de, heger di meselê îqamate de bê, di meselê Pêdiviyê wan ê jiyanê bin tiştên wiha em ji wan re bikin. Dema çûyî jî me baş tiştê wiha dikirin bes hinekî bi rastî em ketine di warekî kêmayiyê de di vê dema korona û me nikarîbû em tu livandinê û tu tevgerê bikin. Baş. Birêz Newaf ez yên ha vica behsa babeta xwe bikim ya min dixwest ez bi te re gotûbêj bikim. Wekû di raporta me de jî hatiye em wekû Rêbaz News me navê bi dehan ji zarokan yên ji aliyê ciwanên şoreşger yên bi ser PKK û YPJ'ê ve hatine revandin me belge kiriye. Lê Nûrî Mehmûd berdevkê YPG'ê dibêje ku ew zarokên jêr 18 salî tevlî xwe nakin. Wate kî zaroka direvîne? Me ji xwe ez dibêjim ev îdeolojiya wan e, siyaseta wan e, wilo perwerde bûne. Yanî Nûrî Mehmûd û ê ji Nûrî Mehmûd meztir wiha perwerde bûye ji destpêka ku pkk çêbûye û heta anha bi dehan tu bizî virê tê rism û fotograf û sûretê Birêz Abdullah Ocalan bi zarokan re bibînê ê ku ê ku anha belkî Nûrî Mehmûd yek ji wan bê belkî ê jê meztir yek ji wan bin. Ev tu carî ez tu carî nagihim wê wata ku wê karibin jê vegerin. Ji ber ev îdeolojîk e. Ew îdeolojiya beriya wê jî a dewletê komûnîst Îtîhad Sovyatî berê heta Be's Iraq û Be's Sûriya û ev partiyên şimûlî Qela El Be's çêkirin, Şebîbe nizanim çi çêkirin, evana ji bo zaroka girê bidin. Bes a a bi rastî jî a pkk û a tiştê ku niha pkk dike ji xwe PYD û hemû şaxên li aliyê wa ve biryar biryara Qendîl û biryar biryara pkk ye ne a berêz Nûrî Mehmûd e û ne a jê meztir e û ne a berêz Mezlûm e û ne ne a kesî ji wan e. Berêz qirar qirara Qendîlê ye. A ku herî xerab û a nebaş yanî îdeolojiya xwe dixin serê xelkê de û xweşiyê xelkê diçûn bi em tê gihiştin. Bes xelkê ji qutabxaneya derdixînin ji ber hembêza dayik û baba dibin yanî yek herê mektebê an a xwe kirine destxilat hinekî car şêwekî xerabtir. Bi nefsa ev menzûma, ev îdeolojiya ku berê tetbîq dibû di van dewletê desthilatê wan şimûlî bûn, bi erebî dibêjin diktator bûn, mejiyê xelkê dişûştin ji bo bi xwe ve girê bidin. Îcar bi rastî pkk tiştekî xirabtir dike van. Zaroka ji qutabxanê wan derdixînê nahêlê tiştekî hiş û ramanê wan vebê ji xeyrî mesela serok û mesela perwerda PKK. Birêz Newaf, te behsê kir ku biryar ne biryara ne Mezlûm Ebdê û ne Nûrî Mehmûdê ji yek ji xalên nakokdar di navbera we û aliyên din yên Kurdî, Mebesta min PNK xala derketina pkk ji Rojavayê Kurdistanê ye. Çi dawîn pêşhate derbarê gotobêjiya vê xalê li ba te hene? Heta niha tiştek tune mixabin. Berî demekî jî birêz Aldar Xelîl derket ser ragihandinê tiştê ku tên gelek tiştên xalên gumanin Ji xwe tiştê ku cîbicî bûne ya çareser bûne nerîna siyasî ye û a mêvegera siyasî ye. Ew her du kana ê çitê mane, ê praktîkî, ê emelî, ê ku xelkê me umîdê xwe li ser datînin ku bi cîbicî bibin, ewana bi cîbicî hîna nebûne, hîna giftogo jî nebûne. Hate girêdan ji sedema rawestina wê ji bo ev qonaxa veguhêz. A ku îdara Emrîkî û nûnerê Emrîkî hate guhertin, pê ve hate girêdan lê mixabin Aldar Xelîl bi vê tesrîha xwe, bi vê gotina xwe li ser ragihandinê ew çi tê gotin hemû bi dawî anîn weke ino nayê gotin. Yek ji wana ji ber ku ne dema ne cara yekê ye jî Aldar Xelîl tesrîhatê wiha didê bes vê neqlê bi giştî Bi giştî da got hilbijartin çênabe, hilbijartin divê çêbê di vê dema hanê de. Em zanin hilbijartin wextê çêbê divê di qonaxeke aram de çêbê. Got divê şirîkatiya îdarê çênebê ber xelkê de hene. Gelek tişt gotin bes behsa pkk nekir. Ser ku pkk derketina pkk şertekî sereke ye. Hetanî ku em Nebê hîwara kurdî kurdî Sûriya hetanî ku pkk û kadro bimînin li paş dîwara rîmont kontrol destê wan de bê û ev xelkê ku em bi wan re diyalogê dikin wan tewcîh bikin em ê nikaribin çi çareseriyê bibîn û em ê nikaribin tu encama bigihine tu encam. Belê. Birêz Newaf hevdemê bêdengiya Mezlûm Ebdê û berdewamiya revandina zarokan. Ene kesê çi li pêşiya wê ye dikare çi bike da ku rêgiriyê li revandina van zarokan bike? Me her wextê jî û em berê jî dizanin û gelek cara jî li me qulipîne û gelek cara sozê xwe jî bi cî bi cî nekirine û wek em dizanin gelek rêkeftin çêbûn û li vî alî tiştek digotin diçûn alî wî alî tiştek dî digotin û biryar ne biryara wan in. Bes ême wekû em kesê anha paş ev mesela Tiştê ku Eldar Xelîl ser ragihandinê behs kiriye, agehdarî ji bo girantor ji bo Emrîkiya çêbûye û ê mezlûm ji destpêkê de jî ê min ez wek kesayetîkî wek şexsekî helwesta kesayetî min nedidît ti carî û gelek hevala jî bi wilo nerîn nikarê bêalî bê. Yanî beşeke ji vê menzûma wan nikarê bêalî bê. Lê belê anha Emrîkî soz didin. Hêviya me ew e piştî çend rojê dî heger em carek dî bi hev re rûnin û em berdewam bibin gerek em van tiştê hanê li ser mêzê deynin û em bibêjin evana divê xal bi xal bi cî bibin û yana jî Em nema karin berdewam bin û em tişt tu encama nebînin xelkê me dawî bêomîd bibe û xwe bitêkeve di haleke xerab de. Belê, gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya NKS'ê li Herêma Kurdistanê.